Belê guhdarê me em ê dest bi koşeya xwe yî moda bikin. Koşeya me îro mijarê me li ser bi taybet ew piskên ku li dirût derdikevin. Gelo çi sedemê van e em ê ana bidin xuyanîkirin ji we re. Dibêjin ev piskê hûr li rû derdikeve dema got em bêjin firçê mikyacê paqij nake te hewl nadi got gelek cara bişo ji ber wilo dihêle bikterya bêhtir ser rûyê te çê bibe her wiha bihêlin ev pizik derkeve. Belê guhdarê me dibêjin hewl bidin ku hûn carekê di heftiyê de van firçê ku hûn bikar tînin ji bo mikyacê hûn bişon ji ber ev em bêjin ev piskê hûr li rûyê we dernekeve. Sedema di dua dibêje destê te dema ku destê te gemar bi datîni ser rûyê xwe ji ber wilo ew cerasîm yan jî ew biktîriya gişt dirin ser rûyê te û dihêli ku ew piskên hûr jî di rûyê te çê bibe her wiha kulbûn di rûyê te çê bibe ji ber wilo em dibêjin hayê we ji we hebe de bera destê we paqij bi dema ku hûn destê xwe deynin ser rûyê xwe em bêjin hûn karibin timî bi qetik pembo û ava germ pê Rûyê xwe paqij bikin, dema ku ev piskên hûr derdikevin wê evaya bibe alîkar bo re gê piçkî sivik bibe. Sedema sisiya dibêjin ew xwarina ku gelek duhin tê dihebe hûn gelekî bixwin ewaya jî dibe alîkar ge Ev piskên hûr li ser rûyê we derkevin. Ji ber wilo dibê hewl bidin ku hûn xwarinê ê bi taybet gelek şînî û fêkî tê dihebin hûn bixwin. Eva ya bêhtir wê alîkar bi were û dûrî duhn herin, dûrî tiştê ku duhn diwa dihebe herin. Her wiha hûn karibin em bêjin meşrûbatê gazî yan jî şokola hûn dûrî va tişta herin. Evana jî dihêlin ku Ev pizik zêde bibin, ji ber wilo wexta ku we dî ev pizik li rûyê we derketin dûrî va tişta herin û hewl bidin ku win şînî û fêkî bêhtir bixwin. Sedema çara dibêje ew gelek biharatên tûj yan jî xwarinên tûj wexta win dixwin. Ewaya ji ber ehmadil lîkonî lîkobîn tê dihene, evaya dihêli ku iltîhab bêhtir zêde bibe di rûyê te de. Ji ber wilo dibêjin hewl bidin ku hûn van tiştê tûj sivik bikin hûn zêde nexwin. Belê guhdarê me sedemek di jî dibêjin dema ku hûn gelekî hewl didin ku hûn beşara rûyê xwe biqeşirînin, Hûn gelek em bêjin krêmê muqeşir bi kar tînin tişkî zêdî xwe evaya jî dihêle bêhtir rû ziwa bibe bêhtir ew duhnê wêna ziwa bibe duhnê ku rû derdikeve ji ber wilo dihêle piskên hûr li rû derkevin her wiha em bêjin ew mesamê rû tên girtin ji ber wilo dihêlin ku pizik derkeve em bêjin wek çareserîkê ji vê vê pirsgirêkê re dikare wek xesûlkî ji rûyê xwe re bikar bîne. Ev xesûl dibe alîkar bi te re mesamê rûyê te bêhtir vebin û bêhtir ew gemaraya jê derkeve. Belê guhdarê me sedemeke din dema ku hûn gelek kirêmata datînin ser rûyê xwe ewa ya jî gelek tehdê li rû dike. Dema ku hûn wilo em bêjin bi şekilkî rojane hûn datînin û gelekî li ser rû dimîne ew mikyaj gelekî tehdê li rû dike û dihêle ku ew pizik jî derkevin. Sedemek dijî tê xuyanîkirin ku hûn avê kêm vedixwin dema ku laş em bêjin bi hacetî avê bi ew nikare em bêjin ew simûmê di laş de jê xelas bibe ji ber wilo dibin pizik û dirû derdikevin dibêjin wek şîretkê girojê Divê hûn nêzî heşt qedeh av vexwin, ewa ya wê bibe alîkar borê ku ew tiştên nebaş yan jî em bêjin simûmê di laşê we de derkevin û beşara rûyê we safîtir bibe û xweşiktir bibe. Dibêjin em em bêjin xwêdan ew jî gelekî ne baş e. Dema ku destê te xwêdan bigire ya rûyê te xwêdan bigire evaya giş tevlû em bêjin tevlû gelek tişta dibe, tevlû bektîrya dibe û tu destê xwe datînî ser rûyê xwe ewaya jî te'dêl te dike. Fe hewl bidin heta ji we bê hayê we ji we hebe hûn çekina li xwe kin ku ew xwêdanê vexwe bera ew xwêdan li ser laşê we yan jî ser rûyê we zêde nemîne. Hewl bidin heta ji we bê hûn destê xwe jî paqij kin ew xwêdana destê xwe hûn negihînin rûyê xwe. Hûn karin Kleenexkê yan jî em bêjin ev Kleenexê muetter in hene ewa ya gelekî baş e hûn pê destê xwe û rûyê xwe paqij kin û gowilo jî çênebû hûn karin wek xesûlkî ji paqijkirinê bi kar bînin ewa ya jî wê bibe alîkar bi were ku ev xwêdana ne paqij here û te'dê rûyê we û destê we neke. Sedema talî ji van piskari dibêjin ew kêm xew xew e dema ku hûn têr xew nebin em bêjin hûn bi şev gelekî diseherin gelek saeta hûn şiyar dimînin ewa ya jî dibêje beşera rûyê te ew bi şev bêhtir xelaya xelayê wêna nih dibin yan jî em bêjin dicedide ji ber wilo wexta ku hûn bi şev ranezin hûn rehetiyê nedin xwe eva ya dîsa bandora wêna li ser rû heye. Dihêle ku em bêjin ev pizik derkevin û te'dê li rûyê te bibe. Belê guhdarê me em dûrî mijara xwe narin, em ê niha hin şîretan ji wer bêjin ji bo ku dema ew piskên hûr ser rûyê we derkevin û hûn bixwazin hûn herin derkê yan jî hûn rûyê xwe mikyac bikin, hûn ê çawa karibin dan û standinê bi vê yekê re bikin. Dibêjin destpêkê de hewl bid got rûyê xwe xweşik bişo bi bi xesûlkî baş ji beşera te re ji ber bîkûn beşera te beşera rûyê te gelekî hesas bûye. Hewl bid piştî got rûyê xwe bişo tu ziwa bike. Dûra em bêjin wek kemaden ava germ hûn deynin ser rûyê xwe bi taybet ser wan derê ku pizik lê derketine. Çawa hûn ê vêna wilo bikin? Hûn ê qetik pembo têxin nav ava germ de. Dûra hûn ê deynin ser wan derê ku pizik lê derketî nêzî deh deqa hûn ê bihêlin. Ava ya dihêle ku ew pizikana bêhtir bine bixin û ew elema tê de zû bi zû jê derkeve. Şîreta di dua dibêj bilî ava germ hûn dikarin ava cemidî jî bi kar bînin. Hûn ê rûyê xwe bi ava cemidî bişon. Dûra hûn ê ziwa bikin. Dûra hûn ê weke krêmkê muretib deynin ser rûyê xwe. Dema ku wedî sorbûnik ket wa pizka de hûn dikarin em bêjin qetê bûzeyê deynin ser wa pizka û ser rûyê xwe. Ewaya wê bibe alîkar bo rê ku ew sorbûna di rûyê we de çêbûye sivik bibe. Dibêjin wexta ku tu bixwazî mikyacê deyne tu kare krêmekê rengê tarî deyne ser wan piska bi taybet û dûra tu mikyaca xwe wekî di deynê wê ewaya jî piçikî bibe alîkar bi te re ge ew piskana piçikî bên veşartin. Belê guhdarê me me hin xelte ji wer amade kirine ew jî ji bo çawa hûn karibin ji va piska xelas bin em ê niha xeltê xwe ji we re bêjin. Xelta menî yekemîn bûjenên dikevin nav de ew reşreşk û xela sêva Tê va vana tevl û hevdu bike, kevçîk ji zeyta reşreşkê, herwiha kevçîk ji xela sêvê tê tevl û hevdu bike ta ku bibe wek xaltakê, tê deyne ser rûyê xwe û bi taybet ser wan piskê ku rûyê te derketine, hewl bid ku tu qetik pembo bi kar bîne bêhtir wê ew bibe alîkar bi te re. Tê bihewlîne yan jî tê hewl bide ku tu wê wî pembûyî ku tevl û vê xeltê bûye, Tê pê rûyê xwe bifirkîne, dûra tê nêzî ribik saetê bihê li ser rûyê xwe, dûra tê rûyê xwe bi ava germ û cemidî bişo, wê ewaya bibe alîkar bi te re gi ew piskên niha sivik bibin her wiha rûyê te bê qeşirandin. Xelta menî di dua bûjenên dikevin nav de hingiv û şîrê bodra û xemîrê û mast. Kevçîk ji hingiv û nêtevl û kevçîk ji şîrê bodra bikin, her wiha kevçîk biçûçik ji xemîrê û ribik qedeh ji mast û nêva bûjena tevl û hevdû bikin û ew jî bibe wek xeltakê û nê deynin ser rûwê xwe nêzî nîv saetê û nê bihêlin dûra û nê rûwê xwe bi ava sar û cemidî bişon. Ev xelta hûn karin di hefteyê de du carî bi kar bînin. Xelta min îtalî di rêzê de dîsa bûjenên dikevin nav de hingiv û zeyta zeytûna. Belê guhdarê me hûn ê kevçîk ji hingiv tevl û nîv kevçî ji zeyta zeytûna bikin avaya wê bibe wek xeltakê hûn ê deynin ser rûyê xwe nêzî nîv saetê hûn ê bihêlin dûra hûn ê rûyê xwe bi ava cemidî bişon dûra hûn karin piştî ku ev xelta bi kar anî em bêjin hûn qetin leymûn bînin pê rûyê xwe bifirkînin wê ew jî bibe alîkar bi we re ge ew piskên di rûyê we derketine hûn jê xelas bin. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda mijara me bi taybet îro li ser wan piskê gor li rû derdikeve gelek sedemê wê ne hebûn me dan xuyanîkirin her wiha me hin xeltan ji wer pêşkêş kirin ez bi hêvî me ku sûde jê girtibe.